Herêma Dêrikê navekî din jî heye, jê re dibêjin Dêrika Hemko. Dêrika Hemko şansê wê jî gelekî baş e. Çima? Hem li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye, hem jî li ser sînorê Başûrê Kurdistanê ye. Herêmeke wiha ye bi kultura xwe, bi govend, bi heyranok, bi stran û hunermendên xwe herêmeke têra xwe dewlemend e. Yek ji stranên wê herêmê ya herî navdar Şahîno ye. Weke destanekê ye. Meselen kî wê stranê baş bêje yanî dengê wî yan jî dengê wê xweş e. Kî wê stranê baş dernexe dibêjin ev ne ji herêma Dêrikê ye. Ji bo tu îspat bikî ku hunermendekî herêma Dêrikê ye dengxweş î divê tu Şahîno jî baş bizanibî. Gelekan ew stran gotine lê her kesî xweş negotiye. Siloyê Koro, Abdulezîzê Miheyê, Mele Xelîl dengbêjên navdar yên herêma Dêrikê ne, Dêrika Hemko ne. Gelekên din jî hene. Wê hunermendekî din yê navdar yê Dêrikê mîvanê me be li stûdyo lê destpêkê ez nebêjim kî ye ka li strana wî û Şahîno guhdarî bikin ka hûn diecibînin yan na. Weylê Amîdîkê paytextê Va xort û lawa vê sibekê girêdane kilît û rextê Ez ê destê Leylê bigirim birevînê Biçime zozanê kêrevêrê Herme Cizîra Botayê Biçime Zaxoka Bedînayê Wey Babûlû. Cî feqîr û mişehtanê hey lê lê hey lo lo hey lê lê Ax xeymana bavê mişayno. Azad Feqe li stûdyo mîvanê min e. Azad xêr hatî. Ser serê min xêrdar bî rehmet Şahîno Şahîno jî stran e. Têra xwe heye ne? Destpêkê ez cejna we pîroz dikim. Cejna Remezanê li hemî miletê Kurd li her çar parçe Kurdistanê taybet li welatê xerîbiyê li malbata xwe li hemî hevalê xwe taybet li te û karmendê Rûdaw. Min got Şahîno ku tu Şahîno baş nebêjî tu ne tu heyranokan baş nabêjî ne? Û di heyranok têra xwe baş gelek zehmet in. Zehmet in. Zehmetê heyranoka çi ne azad? Di meqamatê wa de gelek qerar û cewab hene, di gelek meqamatê wa de ton hene. Ew ton divê te nebê ton. Aha. Yani tiş qerar diçî cewab yan ji cewab diçî qerar tu vegerî. Diçî jor dadkevî jêr. Yani divê te ew mesafeta dengê te ew mesafeta deng divê hebe. Gelek hebe ne? Her kes hûn ji zarokî de fêrî van strana dibin yan çawa? Yani mezinê me distrandin. Bi rastî hûn ku tu ji zarokî de fêrî van heyranoka nebî mezin bî nikarî bêjî. Xwedê ew dîraset jê re divê, xwendin jê re divê. Raxwendinek baş muzîkê de divê heta tu bikarî di muzîkê de va tişta bêjî. Xweş in heyranok. Xwedê cem min kaniya kaniya folklor in heyranok. Heyranok ne? Belê. Pêrûte û heyranok. Ez jî gelek ji wa ez nikarim bêjim bi rastî. Mesela kîjanê tu bîtir nikarî bêjî? Hesamo. Hesamo jê re Zehmet e? Gelek zehmet e. Zehmetiya wê çi ye? Bilind e yan? Ne mesela bilind e. Mesela ino divê te baş girtibê. Divê tu to nekî tê de weke ayetê Quranê ne ew jî. Hema te guhart xirabî. Divê eyn weke wê bîjî. Gotinên we jî pir zehmet in. Yanî te heta tu gerek çend caran guh bidî heta tu gotinê we fêm bikî. Û gelek cara çend cara tu darî jî bikî. Nikarî fêm bikî. Hûn tu mesela Adil Feqe, Narîn Feqe, tu Adil hûn birayê hev in. Ez û Adil kurmamê hev in. Kurmamê hev in? Bes alem nizane em kurmamê. Min got bi rastî nizane. Yani min got hûn birayê hev in. Ez û wî kurmamê hev in. Lê hûn çawa we çawa dest pê kir? Te çawa dest pê kir? Xwedê rehmetî mamê Hecî jî mamê babê Adil ew jî distrand. Ew hevalê Hemed Arif bî. Hemed Arif dihat. Yani têkiliyê rehmetî Hecî û Hemed Arif hev re hebîn. Deng gelek resen û xurt hebî. Hemed Arif Cizîrî dihate cema Dêrikê. Aha. Dihat mala me, hatiye mala me. Şevbêrk dirêj. Şevbêrk hev re girêdane û dengê rehmetî jî ne kêmê Hemed Arif bî. Azad li ew çend sal in li Ewropayê, li Almanyayê? Ev 15 sal. 15 sal in. Ket sala 15. Ket sala 15. Xweş e. Yani çima xweş? Ne mesela Ewropa xweş e yan ne xweş e. Ji bo hunermendekî çawa ye Ewropa? Xweşî û nexweşî destê miho de ye. Miho dikare, mirov dikare Ewropa ji xwe re xweş ke û mirov dikare Ewropa ji xwe re nexweş ke. Gava tu ji xwe re kar kî bikî û ser mala xwe bisekinî û ser karê xwe timî bisekinî dikarî wela yanî rewşa xwe di hundirê mala xwe de xweş kî. Û tu dikarî jî bimînî ser arîkariya dewletê û hem Lê te tu teng nemayî te got divê ez pêwendî xwe bi xelkê re çêbikim. Tu pir îctîmaî civakî xelk têkilî te ji xelkê re gelekî baş in. Têkiliya min bi xelkê re gelek heye. Xelkê me hemî ne yê Rojava tenê. Yê hemî her çar parçe Kurdistanê. Ez diçim Şahyanê wa, diçim Ewdî wa. Erê gelekî. Baş hene. Kêfa xelkê te te bi hezaran xort zewicandine. Xort û keç. Ne? Erê walla, erê walla gelek, gelek. Gelek zewicand. Baş e. Mesela min kêm vîdeo klîbê te dîtine. Aha ew kêmayiya me û xwedê min stran çêkirine jî. 2018 de min albûmek çêkir, albûmek gelek xurt. Û 2019 jî min albûm çêkiriye. Bes kêmayiyê min klîpa de ne. Gelek hevalê min hene dibêjin ka werim klîpê jî te re çêkin Ewropa. Hewasa te pir lê yanî meraqa te ser klîban tune pir? Xwedê belê ez min li ber e yanî niha kêmayî gelek mezin e. Got ev stranek derdikevê Û ez darî çi nadikim yanî gereke klîbên min. Dixwazî klîbên te jî hebin? Erê wala çawa? Meselen tu difikirî bikî demeke nêzîk de klîbek? Aa min li ber bî ez di rojiyê de klîbkê çêkim. Çi mes çi stranê? Stran nû ye yan klasîk e? Strana Çi Dîmenî ji gotin û awazê mamosta Şêvger Mîrza û Ridwan Xursî. Hey hey delala dilê min min digot em bikine klîb û strana Çi Dîmenî min digot û çi bikim dûr im canê. Sê klîb min digot çê bikim. Yê mamosta Ez bawer im Yusuf Ramadan e. Ne ew li wir. Ev stranî wî çi Hey hey delala dilê min. Abdülaziz Silêman. Hey hey delala dilê min straneke gelekî xweş e. Yani ritmê wê ew ê wê baş in. Berhemên te hene mesela ji xeynî hefelatan ji xeynî ji xeynî wan şahiyên ku tu diçî. Tu karekî te yî hunerî te yî din hunerî heye? Belê berhemê min hene berhemê min gelek hene bes mixabin me nekirine klîp. Gelek yê babê ciwan rehmetiyê ne em xêber çi bikim misa niyarê dilê min çiya ye stranî gelek xweş in ew stran e şevbêrkê xweş ke ew jî min da mamosta Ismaîl Cima dawe ji min xwest min telefona mamosta min xêber kir min da hunermend Ismaîl Cima. Ismaîl Cima jî dengê wî xweş û pir li hev tên. Neçûyî Rojava? Xwedê vê carê ne. Vê carê ez pê re negam. Mecal tune bû. Erê wela eyd e û betlane ye. Biçî Rojava yekser diçî yekem car diçî Dêrikê yan diçî ku derê? Te hedûd mesel te sê Pêşabûr derbas kir. Dêrik. Yekser Dêrik. Yekser Dêrik. Walla. Dêrikî pir ji Dêrikê hez dikir. Xelkê Dêrikê li Ewropa jî gelek dostên me hene û ji xelkê Dêrikê bi rastî ez gelekî hez dikim însanên. Ew ji te hez dikin. Bi sa Dostekî min î Dêrikî heye belkî ev 30 35 sal in em hem dost in hem weke biran in. Akif xelkê we ye. Rêz û silav jê re hene. Straneke din heye em tu zanî me xwest çi bike. Eyd e me xwest tu bibî mîvanê me li vê derê. Belê. Lê ji ber ku stûdyoyeke xeberê siyasî ye e orkestra me tune tembûr û keman û tiştê din bînin me di stranên te amade kiribûn. Yek ji wan Şahîno bû. Te xweş gotiye Şahîno? Şahîno vê dê min nexweş got wala di wê tescîlê de dawetê de bî tey dawet mezac e carna miho tiştna xweş dike û gelek cara miho xweş nake mez dawet. Xelk bêtir li deng guhdarî nake. Di bêtir ritmê û li reqsê ye dibêje Nahêle tu malê bijî ka ji me re dawetê lê bide. Azad feqa hat em têra xwe bireqsin. Heta serê. Berî tu bibî mîvanê min yekî ji Swêsre telefonî min kir got Azad Piştre tê Swîsre ez bar dikim hefleyek heye dawetek heye. Rast e. Rast e. Eyn Xbarê te Ez ji vê diçim Helsinkî, Helsinkî diçim Ziyurix çim Basel me dawetek heye. Dawetek heye. Erê wala. Em tiştekî gudarî kin heye. Straneke rehmetî rehmetî Eyaz Yusuf e. Eyaz Yusuf rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. Eyaz Yusuf yanî kê edî weke wî peyda nabin. Eyaz Yusuf e yanî gotin ser nabe. Min dî cara ewilê. Belê min dî cara ewilê şahiyana gelkî dibêjim keyfa xelkê tê. Pir straneke xweş e. Yanî gelekan gotiye. Min gudarî kir te gelek xweş gotiye. Ez nizanim wê temaşevan biecibînin yan na. Wala dawetê de min gotiye nizanim ji çawa xweş were. Tu zanî dawet e deng tê qerbelix e tonê dengê te gelkî cara ton jî derdikevin e. Hundir ya pir germ e ya pir sar e kes dengê kesî nabîsê. Guhdarî bikin. Yalla. Kok Dawid. Axîftîn û kenî tu kenî. Çavêt me keftine gelek axîftin gelek. Çavêt me keftine gelek axîftin gelek. Min dîşara ewlî, min dîşara ewlî. Min dî cara ewilî dengê Eyaz Yûsif bû. Azad te xweş gotiye. Ez muzîkê baş vê goyê me gelekî baş e. Gelek spas. Te xweş gotiye. Madem te got te xweş gotiye Yani xelas. nizanim ez bêm te Ne ne xweş goyê gotiye. Te te xweş gelek gotiye. semaî ne. Vallahi. Min 2017 me hevdû dît. Li festîvala Referandûm li Koln. Kölnê li Almanya Kölnê. Dîsa grûpê we hatibûn dîsa ew govenda govendeke gelekî ecîb e. Wextê me Xelef û Ewdî gotin ser govendê reqisîn. Gelek xweş bû. Hinek zirnevanên we yên meşhûr jî hene, daholvanên we yên meşhûr jî hene. Hatibûn kêfxweş bûm tu bûyî mîvanê min. Gelek spas. Û hêvî dikim rojên xweş li Hewlêrê derbas bikî. Gelek spas. Zor zor spas. Bi riya te silavê min ji hemû xelkê Dêrikê re, Dêrika Hemko. Silavê te jî û silavê me jî li hemî miletê me li her çar parçe Kurdistanê taybet Dêrika Hemko. Gelekî spas ji bo we jî temaşevanên hêja ku heta vê saetê li me temaşe kir. Heta bulteneke din bimînin di xweşiyê de û xatirê we. Her şoq.